Şopîner û temaşevanên podcasta bi kurdî dema we tev de xweş bê hûn careke dî bi xêr hatin û xelekeke nû ji vê podcastê. Mêvanê xeleka min îro bi rastî vê carê gelekî taybet e ew jî taybetmendiya wî tê ku karê wî hunerî ku dikê li derveyî welat li bi xwe li Spanya dimênê lê bi xwe xelkê Qamişlo ye birêz Xenê Mîrzo ew bi xwe hunermend û muzîkjen e û xwediyê damezrênerê Weqfa Muzîkê ya Mîrzo ye yanî Mîrzo Music Foundation li Ewropa heye û li Rojavayê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê li Şingalê evna jî mijareke dî em ê bi hûrgilî wê ji me re behsa wê bikê. Tu gelekî bi xêr hatî birêz Xenî mêvanekî ezîz podcasta me. Sabê kekê Zara zor spas, zor spas bo te, bo programê te vê derfetê bide me em biaxivin ser Çand û huner û muzîka kurdî zor spas, gelek spas. Spas spas got te ew wextê xwe bi me re parve kir bi rastî gelî temaşevana birêz Xenî Mîrzo bi xwe xelkê Qamişlo ye ji mêj ve derketiye kesayetiyekî gelekî yanî karekî di warê muzîkê de gelekî baş dike yanî lê ji bo wilo jî me wî anî mêvan me dixwest yanî ew bi xwe behsa Vî karî bikê. Lê lê birêz Xenî ez pêsî pêşî dixwazim berî ku em derbasî karê te yî niha êva salê dawî ez dixwazim tu hinekî behsa wê zaroktiya xwe bikê yanî çawa mozîk hate mêjiyê çawa mêjiyê te ji te re got ku yanî Xenî îro te îro ew ew behremendî ew mozîk Hestên muzîkê, muzîkjeniyê li cem te hene yanî tu kengî pê hisayî ino ev tişt li cem te heye peyde dibe û te çawa dest pê kir yanî? Kerem ke. Spas, spas kekê Zara. Bi rastî ez wek te gotî ez xelkê Qamişlo me, ji Qamişlo hatime jiyanê. Zaroktiya min de bi rastî tarekî çêbûm li Jêr bêjinê tera tilzîwan ser riya miheta tilzîwan nêzîkî ew ew qepan hebû nêzîkî wê qepanê bi rastî yanî bi rojê me xweş jiyana min de ew bû bi rastî zaroktiya min de tiştê şansê min baş bû tiştê got çê hebû di wê tara me de yanî miletekî karker bûn feqîr bûn şepirze bûn bes Miletekî huner di xwîna wa de bû rastî yanî bêhtirî wê tarê hemû muzîsyan bû dengbêj bûn yanî hemû instrumentê muzîkê dixistin bi rastî ûd bû tembûr bû cimbiş bû derbek bûn yanî gelek aletê muzîkî lê dixistin ew bandora wê gelekî ser min kir bi rastî hişt weke zarokekî nû ji xwe re tiştekî bibînê ji xwe re diriya xwe de bimeşê zêrekî bînê zêrê min jî ew Ew huner bû, ew dengên xweş, dengê wê muzîka ku ji ji wa mala, ji wa ji wa celda dihat ev yanî wek bêjê tiştê ciyana xwe de me keşf kir li wir ev tiştên xweş bûn, ev notên ev notên ku li ser wa celda hatine avatin, ev stranên kurdî kevin bi rastî di yanî wek bê eşqek di kete dilê min de ji vî alî de yanî hem ji instrumentê kurdî hem ji van deng û stranên ku digotin bi rastî wê wê tara ku ji bîra min naçê be çimkî baştirîn rojê min jiyana min de ew ew roj bû bi rastî. Û kesek yanî hunermend ê ku bêhtir weke dibê bandora wî ser te hebû Ji ber ew tarawa weke te te got behsa hinek hunermenda kiriye tu dibê gelek li wir Belê. hebûn. Yani weke kî hebûn ê wê dem wê Gelek hebûn meselen tê bîra min cîranê me yanî dîwarê me bi heve bû cîranê me hebû ew Nezîr Mihemed hebû tê bîra te Nezîr Mihemed. Belê gelekî navdar bû rehma Xwedê lê bê. Belê yek ji wan hunermendê mezin e bi rastî di Qamişlo de di Rojava de mixabin di mafê xwe nestaniye ke ke hunermend ke însan yanî ke Yanî di wextekî dihat wextekî pir zehmet bû di çand û hunera kurdî bidê xuyakirin salên hefteyî de salên heşteyî de yanî ew wî kesî bi rastî gelekî gelekî da muzîk û hunera kurdî yanî Seîd Yûsif gelek cara dihat cemê malê bi hev re lê dixistin prova dikirin bi hev re diçûn şahiya çûn daweta bi hev re lê dixistin tê bîra min xweşik yanî gelek cara çûm ez muadilît yanî. Tesîrek gelekî mezin li min kir. Bi rastî biskeke pir xweş pêxistin yanî biska wî gelekî yanî gelekî dengê xweş bû. Yanî stranê wî bi rastî gelekî xweş bûn. Çend kaset secilandin. Yanî hunermendkî bi rastî di dîroka Rojava de giring e. Bes mixabin yanî wek gelek hunermenda yanî ne mafê xwe standin û ne tiştekî xwe nestan yanî di yanî di dîroka hunera Kurdî de çi ji rojnamayiyê de çi ji gelek aliya de bi rastî. Îcar îcar bi rastî ev vî kesî gelek anî yanî gelek tişt anîn çi yanî xizmetî muzîka Kurdî kir. Tabî gelekî dî jî hebûn hunermend hebûn ew ê gelekî bêhtir yanî bêhtir wilo di li malbatî bêhtir nav heval û dosta de ji xwe lê dixistin ew na wilo man berê berê. Gelek hebûn çûn daweta bi rastî dawet lê dixistin tê biram Mihemed Silêman bûn ew yekî dî ew kurê Çîko jî ew kurê Nezîr jî dawet lê dixistin çû kurê Nezîr Mihemed ew jî dijwar bizik çê dikirin diçû daweta Yani mesela te instrumenta çêkê bi rastiyê ve çikî gelekî giring e. Heta demek di jiyana xwe de Nezîr tembûr û biziq jî çê dikirin. Evna çikî gelekî giring e dîroka me ya hunera Kurdî de instrumentê Kurdî çê bike evna bi rastî. Zarokê wî jî piştî wê berdewam kirin. Ev çîka bavê xwe ji bîr nekir berdewam kirin ev riyaha. Piştî wê nanî tesîra Qamişlo û grûpên folklorî gelekî min kir bi rastî yanî Bes wek min te gotî ji te re gotî kekê zare em yanî em di tarek feqîr bûn karker bûn kesin şepirze bûn yanî ême me nikarîbû instrumentekî bikirin me nikarî ewdekî wila tembûrekî bikirin ji bo wilo me aletê xwe bi destê xwe çê dikir yanî weke hemû zarokên Kurda bi rastî hemû ne ku ez tenê yanî hemû zarokên Kurda rewşa me ev bû bi rastî malesef. Îcar heta emrê me bû 14 15 sal Birayê min rehmetiyê Doktor Newaf Hisên wîna ji min re ewdek Şamê şiyan yanî dibêjim min xelat yanî ew diyariya jê mesir ciyana min de nehatiye da yanî ji wêna yanî kesî neda min diyarek wilo bi qîmet piştî wê diyarê bi rastî ti carî bîra min naçê yanî ew destpêka weke ew diyarî bû wek bê destpêka hûn yanî Bi rengekî ez hunerî ez bixwînim bi rastî. Piştî wê ez çûm ew merkez seqafî digotinê senterê rewşenbîrî hebû li Qamişlo. Erê merkez seqafî belê. Wele û bê dilî me bû bes derna kursê muzîkê têkirin ez çûm bi rastî yanî çûm kursê ûdê min xwend kursê muzîkê ser meqamata ser tiştê wilo min xwendin bi rastî ew mamoste ke wî çaxê kî mamostê we bû ê muzîkê wê Xwedê mamoste yekî merdilî bû yekî xortekî pir delal bû navê wî niha ji bîra min çû xortkî ew jî li Helebê xwend bine dinya çawa wî Helebê xwend Enstîtuya muzîkê ez jî çûm nefsa cihê ku wî xwend min li wir xwend bi rastî. Jê gotinê Mehd Edad muderisîn beşê muzîkê min jî li wir xwend salên heşteyî de. Îja ew camêr bi rastî gelekî qenc bû, gelekî zane bû lo yanî min gelekî jê pêde kir ez gelekî spasiya wî dikim bi rastî yanî çiyekî tiştek dayî min bi rastî ez spasiya we hemû ka dikim çiyekî bi rastî yanî hemû wek bê xizmetek mezin kirin ji bo çand û hunerê yanî. Erê yanî te te yanî te bi ûdê dest pê kir wela weke Kurda bi bûkê delalê ser tembûrê. Na Wallahi ez bi ûdê çimkî wexta kekê zar wexta ku ez Tabii berî wê bûkê delalê melê xiste Firat. Yani ew yani ew straneke Kurdî ye bes mixabin ew strana Kurdî yani wek bêjê di cihê xwe de ma yani hemû mêjiyê Kurdî di wê stranê de ma. Tam behsa bûkê delalê dikin çimkî taban gelek stranê wek wê hene yani Kurda hemû çîk ser vî staylî ma tiştî dî yani gundayetî ma mêjiyê Kurdî bi rastî mêjiyê ê hunerî Kurdî wekî kadî me behs kir gundayetî me maalesef heta niha wilo yanî nekete warekî. Bibûre me behsa bûkê delalê kir tê bîra min yanî çi kesê ku dixwest ferî tembûrê bibê ê ku wî dielmand pêşî digot ka ez ê bûkê delalê te bielmênim ya herî hesanî bû ji bo wilo min got kerem ke. Xebera te ne çimkî notê wê hindik in û rehet e yanî telîma wê jî rehet e û û ev strana şolê daweta lê wexta ku çûn bûk tanî. Berê berê. Û stranek yanî jî çanda me ye bi rastî. Erê na xweş e. Berê berê. Peyre êdî tu çûyî te got piştî te xilas kir yanî tu li Helebê te du sala li mehedê xwend. Tabii wê şansê min gelekî baş hebû min li Helebê xwend ew beşê muzîkê mehedada muderisîn stûdiya muzîkê li Helebê şansê min çi bû şansê min profesorên gelekî baş hebûn wir bûn dost bi rastî em were bûn dost weke Mihemed Qedrî Delal hebû û mamosteyê Ûdê bû gelek yanî min dersê min dersê xas cemê standin li serê Ûdê gelekî bi rastî alîkariya min kir erê wele yanî mo yanî yek ji wan sazvanê Ûdê nav welatê yanî ereba de mê nav deng bi rastî. Piştî wê ew teban mamosteyê mezin ê ê min Nûrî Skender bû ê gelekî bandora xwe li min kir bi rastî Nûrî Skender ew jî Siryanî bû. Ew jî yanî têkiliyê me wek bû hevaltî bi rastî wek malbatî yanî yanî eleqetê me gelekî xweş bûn. Mamosteyên dî jî hebûn hinek Ermenî hebû teban hinek Ereb hebûn Siryanî gelek mamoste hebûn. Bi rastî tesîra we hemû li min kir û ez spasiya we dikim bi rastî çavê we ma jî dikim çimkî gelekî ez ber destê we bûm şagirtê we bûm yanî wana gelekî qencîk mezin min kirin bi rastî ew wek bê çavê min vekirin ser muzîkê ser elifbêya muzîkê yanî çimkî wî te te li biziqê û biziq û ûdê dixist wela na berê berê biziq û biziq û ûd lê dixist Tebî berî wê kekê Zeroxtel Qamiş ew grûpê folklorî hebûn em çûn şahî em çûn hazir bûn erê îcar em çûn Newroza meselen gelek cara tê bîra te pir zehmetî bû wir yanî zehmetî mezin hebû heta Newrozê çêkê em bi heyva prova dikirin talî em çûn wala muxaberat hatin mesreh şikandin Newrozin yanî Berê ji bîra me naçê bi rastî dilê me de ma yanî ti carî ji bîra me naçê ew ew şevên zehmet ji bistanî wika prova me dikirin duan qeboyên serma û çî ku heta ku tiştek me hazir kir ji bo rojekî saetekê me herin ew saet jî ber çavê me reş kirin wan wan faşistê nîzamê Sûrî yanî rejîma Sûrî ê Esed yanî îsa wextê bav de bûn piştî wê Helê piştî wê na yanî yanî çawa yanî biryar te da no tu derkevê derve muzîka muzîkê bixwîne yan jî terê te çû ji xwe te İspanya hilbijart dixwest behsa vê qonaxê jî bikê. Xebera te rast bi rastî li Helebê me hêviyê me hebûn û ez derkevim derve çimkî tiştê ku min li Helebê xwend du sal hindik bû muzîk ji min re min dixwest bêhtir berfereh bim di xwendina muzîkê de ez sê rê pêşiya xwe min danîbûn yek ji bo Stenbol bû Ez çûm Stenbolê jî bes tiştek mer çêbû li wir hişt ez paş paş vegerim çimkî salên heşteyê de ew rejîma tî de û rejîma cunta Evren hikûmê eskerî bû berê. Yani gelekî zehmet bû bi rastî çûm Stenbolê heyvekî mam jî bes rewş gelekî xerab bû ez vegeriyam. Îca me Almanî xwend şolê şeş heft heyva li Helebê û Çend bûrsa ji min re Elmanya derketin wî wextî bes sê got ji min derketin kekê Zara. Meselen muzîkolojî bû, ser dîroka muzîka klasîk bû. Wek qasî bêdlîn bû bi rastî. Min jî li muzîka Yunanî guhdarî dikir ya Ispanî bêhtir her du bêhtir ez dikişandim. Erê. Talî wek bê nesîbê min hat Ispanya ez hatim li vir Flamengo xwend. Erê wala li vir salê notî not û çara de bêjim hatim vir. Erê. 10 sala vir muzîk xwend, 6 sala konservatuar û 4 sala beşê bilind yanî jêr bêjne grado superior. Wek bê masterekî 4 sala min li vir klas kir. Îca teban xwendina min hemû ser muzîka klasîk û ser muzîka flamengo bû çawa dîroka wê û dengbêjiya wê û gîtar û tarîx hemû tişt yanî teorî hemû tişt beşê flamengo de bû. Bi niha weka te dît muzîka flamengo tu bi xwe muzîkjenî em ne pispor in. Yanî hinekî cuda ye ji ya kurdî yanî te çawa karîbû yanî wilo ew veguhestin yanî li wê de te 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 ya kurdî te hîn berdewam bû di ya kurdî de wela tenê ew xwendina te te bi wê ve hatî girêdan bi şêweyekî akademî te muzîka flamengo xwend? Na tebî me bi şêweyek akademî muzîka em çûn konservatuar li wê dirê ew jî unîversîte ye konservatuar 6 sal e yanî bi rengekî akademî tu dixwînî di şeş hey konservatuar li Ewropa ê got dixwînê zanê bê çi tê de hene zanê çikî akademî ye jê jê çîktir tine rê nedî tine bi rengekî akademî bixwînê. Gelek behs piştî wê me çêkir bi rastî çimkî ji bo çi mesela muzîka flamengo yani muzîka flamengo ez dikişandim ez gelekî bi rengekî çimkî ew rîtmê wa melodiyê wa sazê wa hengê wa ew rengekî rengê ew performansa wa ya go dengbêjiya wa çawa lê hemû şik gelekî nêzîkî Min dikişand çimkî nêzîkî kurdî ye, dengbêjiya me kurda bû, nêzîkî muzîka kurdî bû. Gelek ez şîr dikirim yanî û ro bi ro di xwendinê de min keşif kirin û min da min dît û yanî bêhtirên muzîka kurdî axwin ya flamengo serê sedî not ji sazê wa, ji stranê wa, ji muzîk di gîtarê de, dengbêjiyê de Not ji wan meqamên şerqî ne, meqamên û dikarê bê heftê sedî jî ji wan ji wî not sedî heftê sedî meqamê kurd, meqamê kurdî di di muzîka me kurdî de yanî meqam kurd ekîd ne ne ji ber xwe ev nav ne ji ber xwe ve hatiye kurd yanî ne bes kurd bêjine meqamê kurd na erebî jî bê meqamê kurd tirk bê meqamê kurd îranî Hemû ev meqamekî yanî dinyayî ye bêjinê meqamê Kurd. Ekîd eleqa wî Kurda heye çimkî gelek stranê Kurdî li serê hene bi rastî. Ha. İcar girêdaye bi mesela zirya ve yanî wela na tiştekî bi hev re nîne? Na ew tu tebî tişkî çimkî flamingo wexta ku dest pê kir bi rastî piştî zirya ne kevne ne piştî zirya yanî dikarê bê meselen Yanî dîroka wê ya got dîrokek mesela tu bê bengê xwe girt ev 200 sal dikarê bêjê yani 200 salê wê dikarê bê bengê wê berê wê tişt nebûn bes ev 200 sal dikarê bê yanî bi rengekî navê xwe çêkir navê xwe çêkir û navê dengbêjiya xwe çêkir bes nû yanî ew jî tê ekîd bandora dilşa efûn ziryab heye bandora ziryab heye û Li ser muzîka ne bes ya flamengo ya ispanî hemû çi yanî heta muzîka ispanî meselen meselen hat Albeniz bînê û li Manuel de Falla gelek muzîsyanê ispanî ê klasîk muzîka klasîk yê senfoniya te çê dikin konser yani gelek ji wan nefsa meqamê kurd çê dikin meqamên Hicaz çê dikin ê ev her du meqam meselen di muzîkên Ewropî de tune yani hene meqam bes ne pê kar nakin. Meqamê ku pê kar dikin meqamê major û mînor e yanî her du her du meqam. Birêz eştegalî niha li ser hemû amuran yanî aleta instrumenta kar tê mesela ê li ûdê û bi ziqê dixê yanî li gîtarê jî ekî dixê. Niha mesela got li ûdê bixê dikarê ew ew saziyên mesela ê sazê ê flamingo wê dûr de xuya bike yanî di vir de min dixwest bêjim ciyawazî yanî ferqa wê heye hinekî. Na cewaziya flamingo kekê Zara çi ye? Ewa saz e, rîtm e, dengbêjî ye. Yanî sê tiştên gelekî giring û dans e, dîlan yanî dîlana we. Ha îcar rîtmê wa pir cida ne. Rîtmê wan yanî jê bên erebî îqaê wa cida ne. Tiştên wa nêzîkî me hene, nêzîkî kurdî hene mesela wek bê şeş ser heşta mesela dîlana kurdî yanî nêzîkî jêr bêjinê tengîyo. Tengîyo ew jî nêzîkî meselen dîlana kurdî ye. Bi flaming bên tengîyo. Bes em vegerin ser ser meqamê mesela meqamê kurd mesela ew jî bê sehma. Erê ji ber em rastî em ne muzîk em ne pisporê muzîkê ne bêhtir tu bidê diyarkirin wê bêhtir. Saet xweş kirin ke. Mesela Dengê wê nayê. Mesela meqamê Kurd e. Deng nehat, deng nehat hinekî. Deng nayê, niha deng tê. Ka? Na deng nîne, niza wela çima deng nîne. Ne vekiriye çikata. Berê vekiriye, berê wela vekiriye. Wela deng nîne, nizanim çima. Ê dengê muzîkê nayê. Te semae daniye wela bes Na min semae nedaniye. Na wela tiştek tune semae tune. Ha wela deng nayê nizanim. Dengê wê nayê. Nayê. Ka dîse lêxe? Na be dengê muzîkê nayê wela. Wallahi ev ne ev çi problemek teknîkî çi wallahi zem yani ez nêzîkî telefonê me. Ka? Na deng nayê walla. Nexema nexema dikarê wilo bes bi şêweyekî wilo diyar bike. Ka? Tê niha deng tê. Na deng nîne na deng nîne. Nexema nexema. Nexema ne mişkile yani yani ew meqamekî yani meqamekî hizn tê de ye zanî ew meqam bi rastî dengbêjiya flamengo gelekî hizn û trajedya tê de ye. Çimkî yani çimkî çîroka wa çîroka ev kesê ku flamengo anîn yani dikare bê qereçiyên Îspaniya di qirnê 17 de wexta ku dengbêjiya xwe anîn çîroka wa hemû trajedî bû kekê zara. Çîroka wa feqîrtî bû, şepirzayetî bû, trajedî bû yanî heta niha jî bi rastî gelê qereçiyên Îspanya di wedekî nexweş de jiyan dikin. Teban niha xweştir bû gelekî bes berê yanî heta demekî di sala 1700 firmana wa hat. Yani firmana qereçiya û firmana cihûwa hat li vê derê berdan wa herdûka. Yani ewna çîroka wa trajediyekî gelekî nexweş e. Hezîn e ji bo lo Meqamê Kurd meqamekî jî hezîn e, meqamekî di trajedye serê distrandin çîroka xwe yanî feqîrtiya xwe şeperzatiya xwe ser wî meqamî distrandin negon û meqam nas kirin na yanî kesîn yanî heta niha meselen mezintirîn muzîsyenê flamenko însankî di muzîkê de analfabet e yanî nizanê nota bixwîn nizanê meqama nizanê tiştekî meqama te nizanê bes Semaye yê guha semaye yanî Berê berê yani wek te gotî semaye yani wek me kurda yani wek ji me yani bes ev ne ne eybeke no ne ne eybeke yani manato vir de yani ew gihandina wa muzîka kurdî re di muzîka kurdî jî tu xwe gelek trajedya heye gelek xemgînî û hizn heye. Tebî tebî yanî dengbêjiya me mesela wexta ku dengbêjî dibêjine yanî ev xwe destpêka wê hemû trajedî ye hemû hezn e yanî çîrokê me mesela mesela me mê ala çi dibêjine hemû çik yanî hemû stranên kurdî hemû trajedî ye bi rastî hizn e yanî Memo Zînê yanî Efsanê me yanî efsan û destanê kurdî ê çîrokê hejêkirinê we hemû jî yanî ya yek dimire ya ê herdu dimirin yanî hemû jî Berê berê. dawiya wana gelekî Ha trajedya. rastî. Trajedya ka giran e. Wek te gotî strana bûkê delalê tenê ew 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 destpêka. Erê. Niha niha li wê dê yanî weke Pisporekî muzîkî di astekî gelekî bilind de yî piştî veqa xwendinê te. Tu tu di vî warî de tu ti karê akademî dikî li Spanya yanî di warê muzîka flamengoa de? Xwedê kekê zare demekî berî berî şolê 20 sala dikarê bêjê ew beşê muzîka oryantalîzm me vekir li Unîversîta Barcelona li dibistana ya muzîkê navê navê beşê me kir Ziryab beşê Ziryab yanî xwendinê akademî tê de hebû min da mesela ser ûdê ser dîroka muzîka şerqî ya Hemû tiştkê girêdayî meselen ser meqamata, ser muzîka kurdî ya erebî, teoriya wê, ser dengbêjiya wê, staylê wa yanî meselen rengê muzîkên kurdî çi cem hene, çi cem erebî hene meselen. Yanî ev ev beşê wilo şixulê sê çar sala berdewam kir. Piştî wê karê min çêbû bi rastî karê min ez min nikarîbû berdewam bikim maalesef yanî û kesên dî tune bû ku piştgiriya yanî Alîkar bê min wek mamosta tune bû bi rastî ew mamostayê yanî ereb ereb ya kurd ya tirk li vir kes tune bû bi rastî yanî li vê gelekî yanî penaber meselen hebûn bes ne ne hunermend yanî hunermend kêm bû bi rastî gelek tune gelek kêm bi rastî ya Bes piştî wê me çî kir yani niha mesela gelek cara ez konserta çê dikim me konserta çê dikim gelek cara konferansa dem konferansa ser muzîka mesela dîroka muzîka me ya Kurdî eleqetê bi ziryab ziryab çi tesîra wê bandora wê ser muzîka Spanî kir çi zêde kir çi anî ev qat tiştê hemû çik bi rastî. Çimkî min gelek xwendiye li ser Ziryab ser çi anî tesîra wê û ser Spanya ser ne bes muzîk yanî gelek tişt anîn Ziryab li Spanyayê. Belê em ê bi rastî yanî axaftin te re gelekî dewlemend e û te behsa Ziryab jî kir. Em niha gihane dawiya xeleka pêşî ji va ji van hevdîtinê bi te re hevpeyvînê bi te re bi rastî. Em ê niha di xeleka wê de bi xêr em ê behsa Ev tiştê te behs kirî zirya bû bandora muzîka wî li Spanya û em ê behsa hin karê tê dî jî gelek hene em dixwazin ji me re hinekî behs bikî. Ez gelekî spasiya te dikim birêz Xenî xelekeke dewlemend bû heta xeleka diduwa ji vê podcastê. Saeta te gelekî xweş birêz Xenî. Zor spas, zor spas keke Zara, zor spas. Ew temaşevanên hêja Em gihane dawiya xeleka pêşî ji vê rista xelekên bi hunermend û muzîkjenê navdar yê Kurd Xenê Mîrzo ku yek ji wan kesê muzîka Kurdî li navekî navdewletî dayê de ne tenê ûd û biziq lê ew rola wî li Spanya bi xwe de jî heye weke kesayetiyekî ku Muzîka Flamingo û ya Kurdî gihande hev di gelek wara de û gelek karî wî di vî warî de hebûn. Heta xelekeke nû bimên di xêr û xweşiyê de saeta we xweş.